Hevrayê min dinya mewcûda ava ye, niha dengbêjê arxadaşê me pirya kilam gotinên kilamê mêla kesîka edela fazilê miletê aciz bûye, êdî kilama dinamîj nake devamlî ji me hikaye bandî dixwazin. Efendî beriya 439 sal ewiltir navê Îdirê Qafîsaj bûye, lê du heb axa hebûne yanî bennik dewletî dîtine. Merivek navê Eladîn Beg e, 150 malê wî heye, ewa temam eqrebayê wî, miletê wî, pismamê wî ye. Merivek jî heye, jê re dibêjin Ûsûf Paşa, mêrik eqrebayê wî, pismamê wî tu kesî wî tune bûye, yalniz sê heb birayê wî, lawekî wî, qîzekî wî heye. Eva qîza hanêka ji lawik mestir e, nixuriya wî ye, ev e niv 20 sal emrê keçikê ye, rojê deh heb têne xazgîniyê keçikê, Ûsûf Paşa dibe ez qîza xwe nadim. Merivekî dibê hemadê min nebe, bi awayê min nebe ez qîza xwe nadim. Lawê wî ji di mala 14-15 salî ye, ev em ê xwe re bêjim Eladîn Beg eva Ûsûf Paşa her di sînortaşê hev in. Yanî mintîqê wan zeviyê wan hudûdê wan nêzîkî hev in. Eva Ûsûf Paşa zemande qe kesî nas nekiriye, wexta ku hatiye di wî gundî de yê leşmîş bûye, merivekî ji xwe hezkirî bûye, efendim bi sifra xwe, bi textê xwe, bi nanê xwe birekî eşîrê başqe yanî merivê başqe yabancî ji xwe re aniye kiriye dost û cînar temam jê re xulam xizmetkar di mala wî di îşê wî de in. Axayê min eva Eladîn Beg dediğimiz adam eva ji vî merivî qicî xilde. Dibê wexta ku ez beg bûm, bavê min beg bû, bavê min axa bû, eva meriva kes dizane ku xulam bû li kireyê bû. Hat li vî memleketê me yerleşmiş bû, nihayet efendim ê xwe re bêjim, îca niha jê re dibêjin Ûsûf Paşa. Wexta ku ez beg im çakî dibêjin evî Ûsûf Paşa. Ew ê ka çi lê maneyê bigire, mane tune ku lê bigire, tapiya wî ayrî ye, gundê wî ayrî ye, hudûdê wî ayrî ye. Axayê min eva meriva awa dişmiş bû, got wexta ku ez hebim ew jî hebe nabe, ez ê. Bandê han cem Hecî Ömer dirihal binasiya têne dikir. Hecî bandê ke dixwaze bira paşnotê dirihal binasiya cem Hecî Ömer wan banda tenê dike. Gelek teşekkür dikim. Macera peşin elektronik patnosê dirihal binasî de. Macera peşin elektronik patnosê dirihal binasî de. Wekî ser da bişînim ez ê bêjim qîza xwe Seyrê ji min re efendim bixemilîne. Bandê Senem Xanê, bandê Xecê Siyabend, bandê Memo Zînê, yê Xezala Mendor Axa, bandê Xelo Xelîl Begê, yê Çeruka Bilmiş Mînak Gerkulik. Gerek ja teşekkür. Eva band arayı açık bû nema min dengê xwe hilda min got bira band xirab nebe. Teşekkür. Îsa namê Qasiriyê li heyvekî çi gotina wî hebû temam tê de îletmîş kir, gazî du heb îlçiyê xwe kir got gelî êlçiya evî kaxiza min biherin, got biherine gundê Ûsûf Paşa derê dîwana wî vekir, îstersen got tê de 200 heb xerîb tarîş rûniştî bin, got hûn ê evê kaxiza min e hanê ka ev em ê xwe re bêjim, dayne ser çoka Ûsûf Paşa, hûn ê bi devkî jê re bêjin, hûn ê bêjin Eladîn Begê gotiye bira qîza xwe Seyrê ji min re bixemilîne, tevdîra wê bibîne, wekîltiya nikaha wê jî bide, sibê bişîne bira wan. Bê minet bi vî awayî. Jê minetê hilnedin. Çunkî nev şer bi me dikare, nev dawê me dikare. Eva her du elçiyê Eladîn Begê rabûn siyar bûn, efendim ser piştê hespa ketin, nama Eladîn Begê hildan berê xwe dane gundê Ûsûf Paşa, efendim berê esrê çûn derê dîwana Ûsûf Paşa peya bûn, beja Seyrê jî devamlî guhê wê ser hatin çûyîna mêvanan e, dibê gelo ay way ew mêvanê ku têne mala bavê min xwazgînî ne, gelo dost in, duşmin in, neyar in, gireyê wana wê ji van re qedir bibîne. Seyrê bala xwe daye efendim du hevsiyarê gêyima wan başqe ne ji êla wan ne ji ewra wan li derê dîwana bavê peya bûn. Seyrê zemanê ku çav wan hevsiyara ket bala xwe dayê hevsiyar jî ji vana heybet hêrs diçe Seyrê ça ku tiştek ji nava dilê meriva biqete ap û qudûmê çokê serî di vir da şikestin. Ev em ê xwe ra bêjim Seyrê çavê tije hêstir bû. Gelo ay wey ev siyarê hane ku wiha xezeb ajota derê dîwana bavê min peya bû, ev siyar heta niha min neytibûn, ev ji ku ne, ji ku hatine ve yê ku de hene? Seyrê mal vê duşinca hanê ka da, xulama serê hespê van kişandin, ev vana dane pê dîwanê hilkişiyan. Derê dîwana Ûsif Paşa vekirin bala xwe dayê çi piştî nîvro ye, nanê yêmek xwarine, bitûn ew yabancî topluma wî temam dorê rûniştiye, hersê birayê wî li pê odê sekinîne, Evdo layê wî ketiye nava cimaetê efendim bi tevê xulam pêşekara ve qehwê bela dike, çayê bela dike. Ûsif Paşa sohbet dike, vana dînemîş dike. Wexta ku vana derî vekir da pê dîwanê selam aleykum selam, qet'îyen dînemîş nekir, nehiştin ku Ûsif Paşa cî bi derî şerê vana, heme dane ser xalî xalîçar, serê jorê bi hev dane alîkî, efendim cî da rûniştin. Ne ser çoka ne hurmet. Evana hêviya Ûsif Paşa merhebatiyê nehiştin, yekî destê xwe avîte namê cêva xwe kişand, efendim da ser çoka Ûsif Paşa. Ûsif Paşa zemanê ku devê namê vekir mêze kir, Seyrê jî hatiye ketiye salonê xwe daye pişta derî, mêze dike dibê gelo ay wey eva heft şarê hanê ji ku ne, wê ku de hatine ku re her. Ve îşê van xeberdana van çi. Wexta Ûsif Paşa devê namê vekir, li kêleka xwe da destê melayê xwe mela got evê nama han bixwîne. Mela wexta ku devê namê vekir, ew êlçiyê Eladîn Begê hilda gotine Ûsif Paşa qurban got, gerekî xandinê nîne. Îstersen em ji te re bi devkî îzah bikin. Got em ji êla Eladîn Begê tên. Eladîn Begê gotiye bila qîza xwe ez seyrê. Îzna nikaha wê bi tevê eşya û qelemê ku pê re lo cihêzê ku pê re datîne, bira temamê wî bar ke, bide siyarkirin li kêleka weherda xwe, bîne were ji min re peya ke. Namecî wexta ku dest bi namê kir, mela ku name xwend bala xwe daye eyn hesab. Axayê min çitîn ji vê cimaetê çênebû, tu kesî xeber neda. Veja seyrê wisa xwe da pişta derî dînemîş dike. Wexta ku ev kelîme anêka ji van re çêbû, qudûmê çokê serî di vir da şikestin, çavê tije hêstir bû, dilê bi kul bû, got Xwedê kim eva siyarê anêka, ez zanim ku meriv ne, ne ehlê xêrê ne. Rojê ku te heb dihat nexwesgîniyê min, bavê min digot qîza min e mêra tune. Şansê min tune ez zanim li ser qedera min îşekî kotî wê derkeve vê meydanê. Axayê min bira Seydê Gêrî biz vera aliyê malê, bêna xwedayê çê diyayê rûniştiye li malê, di nava lelay û keveniya de ji xwe re behs dikin olayê gêşmîş dibêjin, efendim dibêjin di kenin ji kena qirilmîş dibin haja diya wê tiştekî tune. Wexta ku Seydê derî vekir, efendim çav bi diya xwe, kêf eşqa diya xwe van lele û kevaniya ket, Seydê de zana ka li odê cimaetê çi heye, Ka çi qijqirtî ke, çi name katiye, çi kariye Seydê bi guhê xwe bihîstiye pê hesiyaye. Evenim Seydê tamil neda, bira Seydê dest bêke ji diya xwe re qaydekî bêje, ka hela min hêrin wê çi bêje. Lê Seydê dibê lê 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 Wî lê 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 da ê serê bidê şadilê bidîne wê Ji hewsaya xwe da nizanibû bextê min carekê tenîne wê Eşîra bavê min diketa ê çavê xwe digerînim sê heva pê min kalemê bavê min tenê li civatê re rûniştîne wê Dayê civata bavê min disilmê re xerîbe kesê me tenîne wê Eradî megê îro namekşaniye di hewsayê Eradî megê li dîwana bavê min rûniştîne wê Li mineta hedisayê Eradî megê ji civata bavê min tenîne wê Li dayê nameke mezê nivîsîne wê Eradî megê got Cebra Ûsif Paşa tevdîla seyrê bibîne wê. Lê bila îzna nikahê bi tevê cêzê seyrê siya kelsimê ji min re bişînê wê wî endelê dayê wê wî. Gulê gulê yaşê ara dîmegê min bîstê heftê sale yaşê min 20 sale layê qinîne wê wî. Lewere wê wî. Li rojê de heta nexwazgînî min kesûkê bavê min got keça min emêra tenîne wê wî. Teqenergo Ûsif Paşa dewlemişkirina keça ba kirdi malî bavê da layêqîne wê wî. Dere da wê cisebê lawazê çavi manzila ma ketine qudumê çokê min jî kesiye. Le da ê zimanê devê ê min dê nagere perde li ber çavê min kişiya e çavê min nabîne wê wî. Wexta ku wisa got qirin ji dê çû rabû ser piya xwe wî te pêsîra seyrê axayê min ça ku ezîzekî ber dilê meriva bimire veyja diya seyrê bi seyrê ve xwe wî te pêsîra hev ser hev da şîneke hezîn hezîn kirin. Eva lela û kebaniyê hanê temam bi van re giriyan heyra got ev çi şafat şapat û ser van nehat. Ev çi yek bû ev çi hesab bû. Axayê min bi vî hesabî diya seyrê di ber dilê seyrê de hat kala meriv çi bêje. Le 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 seyrê wê La tu dayika xwe bike şok zabûna Helebê li dora serê xwe gerîne wê Le berxê wê tu were şayîşa neke meraqa nekişîne wê Le nevê ya qeqa bavê me hindike kesê me tunîne wê Dela û sêheba pê te birayê te ne Bi her sêwayê qesemê dayika te bêje Yûsuf Paşa bira qira her çara ser te bîne wê Le imkana dayina te ala dêmegê qetinîne wê Reqîza meraqa nekela were rûnê ji kêfa xwe gêrî nebîne wê Li rebê alê li jorê çi min wîste li jêrê merfê bibîne wê Axayê ber dilê seyrê de hat qe îmkan heye dê tamil neke bira seyrê bimîne li aliyê malê nava lele û kevaniya da bira ew şîna xwe bike dê da pê dîwanê hilkişiya li pişta derî sekirî dêna xwe dayê Yûsuf Paşa bi tevî cemaetê ve rûniştine deng seda çit ji kesî têra xwe. Nihayet Yûsuf Paşa tamil nekir hilda gote cemaeta xwe got gelî cemaetê got çi ye got guh binê ez ê ji van her di êlçî Eradî megê xeberekî pirs. Got bêje ka te çi bêjî. Got cemaet eva her meriv hatine name ayîne Eradî megê gotiye bira ji min re seyrê bişîne. Kuro şeref wijdana we da be hûn jî meriv ne xerîbê ne mêl ne xerez hema tiştekî destê xwe bire ser wijdana xwe bibêjin. Eva ya Eradî megê sade manaya li min digire. Eradî megê ku bigota ji kurê min re bişîne wad be min ê bişanda. Qet tişte nedin. Bigota ji birayê min re bişîne min ê bişanda. Bigota ji kurê gavanê min re bişîne min ê bişanda. Ji kurê xulamê min re bişîne min ê bişanda. Ya û yaşê Eradî megê 70 sal e yaşê keçika min 20 sal e. Ez ê rabim ev ê keçika 20 salî tevdîrayê bibînim bê xastin bê xasgînî bê herê bê na bi zulm bi tedayî bi vê nama hanê mîna xeracekî ku namûsa xwe ji min re bişîne diye. Evî merivî wisa gotiye. Ez rabim evî keçikê bixemilînim. Cihêzê wê dayînim îzna nikaha jî bime van her meriva ez bêjim herim bine Eradî megê. Eradî meg sibê bi here wexta ku ji vê keçikê têr be wê bê bira 10 hebê din jî bişîne. Ê jina min e jina hersê birayê min e qîza min e. Wexta ku ev her pênc xilas bû îja wê dest bi jinê xelqê e başqe ke qet'iyen eva nedibe ne kesî kiriye ne jî tê qebûlkirin. Ka bêje hûn çi dibêjin? Deng seda ji kesî çênebû dêna xwe danê belê ku ji binî ve heqaret e birayê seyrê navê Silêman e li binpiya odê rûniştiye hurmeta birayê xwe beglemiş dike. Dêna xwe danê ku tiştekî bin'e ye hêrsa Silêman hat axayê min ji dîwanê rabû ser piya nalîn jê çû. Bi pêsîra wan heft rîspî Eladîn Begê girt. Axayê min deyra jî sedî kêm kulmek da dev çavê vana, da ber peîna ji hundirê dîwanê derxist, evedim di bendewan de avîte erdê, gazî xulama kir kuro got hespê van bikişîn. Hespê vana kişandin gem zînê van temam ji hespa şiqitandin, hespê ya biltaq bi tana hevsar, heft li ser pişta hespa siyar kirin bi xwe siyar bû di kêleka van ket. Ji gund derxistin hêşa gund gote herda kuro guherin bêjin Eladîn Begê. Bê Silêman gotiye namûsa wî, nikaha wî, haşa ji cimaetê çiqa kelîmê bid'e hebû. Temam jê ra pirs xeber çêr gotin, ku herin bêjinê, bê gotiye qîza ku em binê tune. Bi malê xwe, eqrebayê xwe, pizmamê xwe, birayê xwe guvemîş dibe, em jî darê dinyayê de sê heb bira ne. Ûsif Paşa kalemêr e, Evdo zarok e, em sê heb in. Başqe li vî melmeketê, li vî yûreyê kesî me ji tune ye. Bira ji heft û heştê xwe nemîne were xarê. Min ha dikaribû poz guhê we jê kira hûn bi etab rast kirana, yan li sûcê we têya tune ye, kozî kulfetê we hûn bi etab herin, ji min re şerm e. Ji îro heta sed salê dinê ez ji wî 77 bavî bêminet im. Esker dike tê, sed mêrê xwe tîne, êlê hemû tîne, çi dike ez qarişî wî sekinî me. Qîza ku ez bidimê tu nebira ji heft bavê xwe bêminet im. Law got gunê nistiyê we 70 bavê we be. Kelîmeke ku ez nizanim bêjim bîra min neketiye hêrsa min zaf hatiye. Îcar lewra hûn bine ser bêjin Eladîn Begê bira qe ji riya xwe gêrî nebin. Hay hay axayê me hema tu me berde wek be em çar car hev xwe bine ser. Evana tirsiyan bi rê ketin. Berê xwe dine Eladîn Begê bira û hey herin. Seyrê bi diya xwe ve mane bi halê xwe de. Eladîn Beg rûnişt efendim nava cemaetê de xeberdan kelîme pê nabe tu xencerê lêxî xûn jê nayê. Cemaeta dora wî temam pê re melûl mehçûb sekiniye. Bira û hezîn hezîn bisekinin. Her sê apê Seyrê ça kirin. Gazî hevdu kirin, destê hev de son xwarin, de birayê hev in. Kuro got Ûsif Paşa kara mêr e, Ebdo zarok e, Seyrê jin e, başqa êl jî xerîb e, kes jî me tune. Lew em ê bi hev re son bixwin Quranê, rev tune ye. Em ji pişta hev din narevin. Em ê kefenê xwe li terkî hespê xwe girêdin. Em ê çek sîlahê xwe hildin. Eladîn Beg merivekî qeleş e. Eva merivê anê ka wexta ku ciwab here bêjnê bê Ûsif Paşa aha gotiye qîz nedaye te, miheqeq ew ê îşev bi qurûla xwe guvemîş be. Qe neşîne dîsa wî bîrsiyarê xwe bişîne wê bê herin hersê birayê bikujin, Ûsif Paşa bikujin seyrî ji min re kaşkin bîn were. Çunkî ji bona olayî kujê çêbe, merivekî qeleşî bênamûs e. Ku em çav kin ku em ê derkevin, riya Eladîn Begê wexta ku tê ji valî da tê. Em ê serê riya wî bikevine eşargekî, bikevine newalekî, hespê xwe biçêrînin, sîlahê xwe bine destê xwe, li ber singê hespa bisekinin. Miheqeq li ku hebe ew ê îşe bavêje ser konê me. Wexta ku hatin, em ê rabine pêşî, hêç olmasa bire em li çiyê we nekuştin, bire ew jî were hema rihet hêsayî destê serîrê bigirin ji xwe re biherin, xel bêjin bê wele li mêrkan şer kirin, muwafiq nebûn, pê nikarbûn, vanan jî serîrê hilda vir çû. Ema ku em êlê re bisekinin, şer bikeve nava jin zarê xelqê, wê bêjin wele mêr nebûn, ha ji bêriya xwe tinebûn, mêrik bi ser van de girt ahanî serê wan. Bira şer ji nava jin zarê me derkeve. Wisa got belê. Hersê birayê Seyrê destê hev ra son xwarin, axayê min kefenê xwe li terkî hespa girê da, beja sîlahê wî çaxî çi hebû, çek û rim sîlahê xwe temam di ber xwe da çikandin, efendim beriya mexrebê siyar bûn, derketin li serê wê riya Eladîn Begê sekinîn. Axayê min wexta ku sekinîn Hespê xwe çêrandin, guhê wana dewamlî li ser rêye gelo were neyê, bibe nebe, cab çû neçû. Axayê min ev mala di vî halê hanêka de îja min ji kê xeber din, bira û nobeta xwe bigire hersê apê Seyrê. Evendî eva êlçî Eladîn Begê çûn. Piştî eşayê xwe gihane derê konê Eladîn Begê. Li derê dîwanê peyabûn dana pê dîwanê hilkişandine xwedê her di êlçî wî hatin kuro go ça bû? Yaw go ne tu bî ne navê te be ne axatiya te be ne begtiya te be. Yaw got em şandine dîwana mêrik tene got ku sê heb birayê mêrik heye mîna sê gurê xwedayî ne. Welahî wê em eta bişandan. Wê destê me jê kira bi eyniya me va bizeliqandana. Poz guhê me jê kira. Feqet wijdana mêrika ji ya me zaftir bû. Hest dizîn rext rişmê me. Wê hemû bistandana. Yalnız em peya nehiştin. Geh min zîn rext rişmê hespa temam jê kirin. Evendî em yapiltax dana ser pişta hespa ku cabê bine Eladîn Begê. Çi hatiye devê wana temam ji te ra gotine gotiye bira ji yekî dugiyê xwe gêrî nemîne. Hersê birayê wî qarişî te hazir sekîne dibê em qarişî 300 mêrê wî hene çi ji destê wî tê bira bike qîza ku em binê tune. Eva bêxwedayî ke mezin bû te mêrik rakir. Eladîn Beg dibê wa kuro darê dinyayê de ez bi lew 150 mal eqrebayê min, pênc heb birayê min, sê heb kurê min, ewqa biraziyê min, miletê min, yaxilê min hebe. Ez evê cavê bişînim Ûsuf Paşa rabe êlçiyê min bi vî awayî ser min da bişîne. Papaxê xwe serê xwe li erdê da, kuro got gazî her pênc birayê min hersê kurê min kir qey ma hema êla min qeliya ve qey kurê min birayê min îştine ne. Axayê min de malûm e wexta ku gazî her pênc birayê xwe hersê lawê xwe kir got kuro şiyar bin. Xalçê û baxçê bi van ra jî efendim dana kêleka vana 18 siyarê xwe temam kir, çek û sîlah da destê wana got şeva îşev hûn ê bi ser Ûsuf Paşa da bigirin. Hûn ê mala wî temam agir berne ji binî va bişewitînin. Hûn ê hersê birayê bikujin, hûn ê layê bikujin, hûn ê seyrê sax selamet ji min ra bigirin keziya wê li destê xwe barînin, hûn ê bînin werine vê derê îlah ji boyê xatirê Ûsuf Paşa ewan xelqê wî êleye xerîb seyrê wê be bermaliya vê malê. Ji nefsa min re ez nabime tu kesî jî. Axayê min de malûm e mêrkê berê qraliyet bû. Evala jî ji bin emrê wî derneketin, rabûn şiyar bûn şeva nîvê şevê bi ser pişta hespa ketin, dîrek berê xwe dane gundê Ûsuf Paşa berê ketin. Hersê apê Seyrê jî birayê Ûsuf Paşa ew jî di qeraçê de weke kîlometrekî ji gund dûr ketine, şargek heye tê rûniştine ser ya van. Axayê min şeva pir çû, şeva hindik ma. Wextekî bala xwe danê ku dengê şiyariya hespa xeberdana meriva bi ser van hate. Eşaret dane hev, hersê apê Seyrê got aha meriv hatin. Zemanê ku got meriv hatin, efendim evana dînemîş kirin, belê dengê şiyariya hespa xeberdana meriva hatin, hatin, hatin nêzîk bûn, evana nêzîkî gund hatine îcar pîlo pîlan pirajê xwe çêdikin. Divê çar heb ji me yê varî êlê re herin, çar heb ji me ji varî malê re werin. Em ê hêşê jê bistînin, hersê birayî bikujin, em ê Ûsuf Paşa wiha dîl bigirin, em ê Seyrê jî kaş kin, hetanî cem Eladîn Begê biherin. Eva hersê apê Seyrê dînemîş dikin. Baş e, xwe ker dikin, ber piştê pêsîrê hespa sekinîne, wexta evana ku hatin temam ji vana qediyan bihorîn, yalnız şiyarek ji para ve maye, hêdî hêdî li peyê vana katê ara wan da belkî weke 100 metreyê heye. Haja van hersêka ji wî siyarî tune ku ji para wan maye. Ji wa tirî ku siyar temam pêşiya wan ketin. Wexta ku siyar pêşiya wan ketin de merivekî ku di qeraçekî de rûniştî be, yê ku rêwiyê derbas be ewî merivê rûniştî nabîne. Evana temamen xeberdanê wan gotinê wan îzlemîş kirine. Belê temam e evana merivê Ûsuf Paşa şey Eladîn Begê ne wê herine ser êla Ûsuf Paşa. Apo wexta ku evana bi bintara van ketin. Deja eva hersêk mîna sê gurê xwedayî birana dilê wan şewitiye. Deja tenêbûn dîtine li xwe danî wexta ku mêra li xwe danî çi bê îstixare bike. Du heva dewamilî pêşî lê birîn evan li hevdu zivirandin. Silêman birayê piçûk şûr kişan kete nava wan. Ha bi şûr ha bi serê rimê. Lê da nava nîv saetî da. Evana temam ser piştê hespa xistine xarê. Bêna xûnê bi ser piştê bi ser hespa ketin. Hespê bê birîndar. Evana efendim serê xwe hilbirîn wetenî bûn dîrek berê xwe dane êla Eladîn Begê hey çûn. Ew merivê ku ji para we maye ew şiya têne xwezayê çi kuro şer e, xirmîn e, lê dixin dikujin, kuro got ez ji me çi mala min ket û ez nêhêsî ez bizivirim. Eva meriva zivirî berê xwe da êla erazî mergê hey çû. Axayê min eva hersê birayê Ûsif Paşa apê Seyrê di nava nîv saetî de ev 17 şiyarê vana ka temamê wî xistine erdê. Ji yek silamet nehiştin. Efendim zivirên eşarga xwe de li ber pêsîrê hespa sekinî şefeqê beglemiş dikin. Hespê wetenê bêna xûnê bi ser ket evana zivirîne ser êla Eladîn Begê. Ew merivê ku ji para ve maye ewî ciwa bir çû. Eladîn Begê got kuro ça bû? Dey nêkir got mala te neşewitî. Welehî got mîna sê gulê xwedayî li me derketin got em nizanin kê bû. Li yeqîn jî Hesê birî Yûsuf Paşa. Lê xistin welahî sê heb kurê te, pênc heb birayê te, eqreba te dinê ka. Ket cê nehiştin temamê wî mehw kirin, qir kirin sadece çend hespê wana mane ew jî hava li peyê min şiye şiya hespane bê xwayî ser te de vegeriya. Axayê min Eladîn Beg merivekî zana bû, kone bû, dişmîş bû. Xwedê kim got hersê biran e, got pêna xwînê bi ser van ketiye. Got ez anha rabim 100 carê din jî herim bi her misazê bime qirê. Çimkî got îmkan tune. Li ber çavê xwe cinaze dîtine ve qeraçê xwe jî hildane em bi va nikarin. En êsî ez ê çaw kim ça nekim, ez ê bi şev de cavê bime qereqola Qapîsacê, taxbûrekî esker hildim, bi ser ve bigirim belkî ez hersê birayê Ûsif Paşa sûc îstîya xwe lamîş dikim, bi destê hikûmatê ceza dime vana. Bira ev ji ortê herin, Seydê Ûsif Paşa evdo ew dimîne hêca bima. Ez hewî çaxî jî bi wan dikarim. Eladîn Beg bira siyar ve berê xwe bide hefsa Qapîsacê qereqolê pê bihesîne taxbûre esker hilde beriya tavê bira û biz bira were ser cinaza. Haja hersê birayê Ûsif Paşa jê tune. Ev jî li ber cinaza sekîne divê cewab çi ye? Eladîn Begê niha 100 carê din jî hilde were. Nizane ku wê here qereqolê şikar bike bi destê hikûmatê esker bîne were. Axayê min ev zelamê hanê ka zamanê ku sekîne li ber pêsîrê hespat qeraçê de şefeqa ewil li wan lêda dêra xwedayê çi ji êvar de hem bêxewin hem şer kirine westiyane. Di nav de jî hinekî sax hene. Silêman ça dike dêna xwedê rih li ber wî siyarê hanê ka heye diçe kevrekî dide ber pêsîra xwe anegorî quweta xwe tê ser serê wî rast vekire dilê wî şewitiye heta quweta wî dibe tepêya lê dixe jî de fehl dike. Efendî Silêman dişmiş bû got gelî bira got çi ye? Bira got ez ê derkeme diyarê gund ez ê gazî kim miheqeq jî êlê niha hinekî hişyar hene. Qene bira ji me re hebekî qotekî taştê bişînin em qehweltîkî bikin bira quwet bikeve milê me ez zanim niha zaf zaf bikişîne heta taştiya. Yûsuf Paşayê Eladîn Begê 100 carî hilde bi ser me de bigire. Êl jî xerîbe kesî me tune dîsa ma ser milê me hersêka. Em heman nan bixwin bira xwedû bikeve şokê me axayê min. Deja ka Xwedê çi gotî? Peki eva merivê hanê ka ev em ê xwe re bêjin. Bi vî qirarê xwe qirarê xwe danî Silêmanê derkeve darê hêsiyê karê em binihêrin wêja gazî êlê ke çi. Demalûm e sibe ziye xelqê êlê teker teker radibe ser destmêjê Yûsuf Paşa li ser mêjê rûniştiye destmêja xwe kiriye ser mêjê rûniştiye di hindir dane jina Yûsuf Paşa derkete destmêja mêja sibê dêna xwe dayê çi dengê Silêman ji hêsiyê tê. Silêman hêsiyê hem kiram dibêje hem gazî dike kara min hêrin Silêmanê çi bêje. La le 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 e e Gelî xelqê la te mala ve şewiya gela û merîne wê e Le kesê xweda xêra di weda tenîne wê e Le beriya mêja sivê xwe bi mala Yûsuf Paşa re bigihîne wê e Le seyrê bê apê te gotiye bira apê xwe qurban ez serê xwe ke ji me re tevdîra taştê kî bişîne wê e. Ez jî êvara serê çê şere em ê xewin pêra em birçîne Li ber cinyazê eskerê Eradî Begê li Qiraçê de di nobetê sekinîne. Wexta ku sa dibêje dengê Silêman bi zelûlî li jina Ûsûf Paşa li diya Serî tesel kir. Beja Serî jî êvar da ew ser ku sa çûne, hersê apê wî çûne haja wê jê tune. Dizane ku ser qedera wê olayîke zehf mezinê çêbe, ji êvar da ew diya xwe wisa giriyane heta nêzkaya sibê Seyrî hema tana kinca xwe ser lihêvê dirêj kiriye, destê xwe daye bin serê xwe ser belgî. Apo her du çavê Seyrî de wisa hema hêsir têne xarê, çenga wê tijî hêsir biye, teze xew ketiye çava ser belîfê, razaye, efendim diya Seyrî çaw kir? Got Xwedê ez qêmîş nakim deynê kir. Gazî xulamekî kir, kuro got were vira, xulam rabû hate cem. Dayê ku tu çi dibêjî? Kuro got şiyar be. Law got Silêman serê hêsî sekîne gazî dike Ûsif Paşa di mêjê dane. Xeberekî Silêman hilde ka Silêman li wî hêsî çi dibêje çi dixwaze. Dengê wî pak nayê. Xulam heman hespek ya biltax ji tewlê kişand, bi ser pişta hespê ket bi şelaqa hate hespê. Ajota cem Silêman dêna xwe dayê çi hema sor qarişî wî cenaze tijî bû. Şeveq zelal bîye, cinaze li erdê ne. Hespê kuştî li erdê ne. Axayê min got te xêr e kuro got tu van cinaze ber çavê xwe dibînî got belê. Kuro got em ji êvar de şer dan. Evana hemû got kurê Eradîn Begê ne. Birayê wî ne, eqrebayê wî ne. Got 17 siyar in me hemû kuştine. Ez zanim ku hewara wî jî çiye êlê. Em nikarin terka van cinaza evê bêriyê bikin werin. Em li ber vira sekinî ne serî ra bêje em birçî ne. Bira ji me ra taştêke minasib bixe nava mendîlekî piştekî bipêçe bide ber te ecele bi ser me ra bişîne bila we. Axayê min xulam kurê xelqê ye tiştê sal ber çavê xwe nediye. Wexta ku bi çav cinaza ket 17 heb cinazan kuştîne li ber çavê yî bû 117 hebî. Xûn dikişe ev em ê xwe ra bêjim eva zilamê hanêka zivirî bi derê malê bana Xwedê ku diya seyrî hê sekînî. Kuro got e xêr e dayê got li serê çiyê ku here bihêra çi heye, çi qiyamet e got hersê çiyê te çi kirine, mala te neşewitî got Ûsûf Paşa pê bihesîne. Qedera serî şerekî ça çêbiye ji êvar de haja me jê tine. Got wisa kirine heye belkî 120 130 cinaze xistine erdê bi xwe jî li ber sekinîne gotiye Silêman gotiye ha ha bira ji me ra seyrî tevdîra taştêkî bişîne bimîne û bişîne. Axayê min wexta ku sa got qudûmê çokê hermetê di virda şikestin ya şêwê gêşkîne ev em ê xwe ra bêjim zivirî Ûsûf Paşa pê nehesa heman dîrek berê xwe da yataxana seyrî dêna xwe dayê ku ser lihêvê razaye hera hê îske îşka wê li xew da digirî hêstir çava da têne xalê teze xew ketiye çava ev em ê xwe ra bêjim diya wê sera sekinî kara me wê serî ra çi bêje. La le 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 seyri Daxt bereşê dera bedayka devekî xêrê bikewayê işte nebîne wê Nizanim û bextê te bereşe serê serda qedera te tunîne wê Li hersê wafê te cêvar da ji mirinê re sor xwar nekexenê xwe bi tezkê terkê ez xwe vegirê dane neja namizatê xwe danîne wê Ew dela û li serê çê min hê re şer e dibêje eskerê Eladîn Begê gelek kuştîne wê li dîsa li Qeraçê re li pêşiya eskerê ma însekirîne wê Sibê min xwe daye hêsiya ma re gotiye bê li seyrê bira ji me re taştêke minasib bişîne wê Em nizanim û bextê te bireşe serê serdala û tu bayîzê qetranî xêra te ji min re tirîne wê Wexta ku sa bêje seyrê ji xewê rabû apo deja ka mêrin bi dilê şewitî ka ja seyrê ji diya xwe re wê çi bêje çi hela wê bide. Lê dibê lê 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 dayê wî. Di astê wexta ku her di şarê li derê dîwara barê min peya bû qudûmê çokê min ji kes ku perde li ber çavê min kişiyaye. Ez ji mirî min got te bela dayê hersê ji her di şarê wanê swarê xêrê ne wayî. Li rojê danze hevda nexweşgînî min kezûkê bavê min got keça min e mêra tenîne wayî. Ez wextê li Xwedê melejan dişayîşan neke meraqa nekişîne wî. Ew mêrê ku mêrxas ve dewam li ser namûsan xwe tê kuştinê. A niha hersê wan pê min bavê min tevê birê min bêne kuştinê. Her wekî bizmareke ji binê lingê min ketiye bi Xwedê kim qexema mirîne wî. Li dayê wê tu konê barê min ser serê hez bi birayê mafê min ra berşîne wê. Wexta ku eva cesareta hanê seyrê ev kelîma han qulamîşkî cesaret da diya xwe, seyrê ji xew rabû kete kîlerê apo nava piştekî tijî hazir qomanya kir, girê da da ber xulam kuro got law siyar be, Hemen got serê çiyê bigihîne Silêman, law got Xwedê padşahe mezin e wî niha derîkî veke. Xweda padşahê heqî ye. Bira xulam siyar be, efendim evî nanê hanêka bigihîne serê çiyê bigihîne Silêman bi tevê her du apê seyrê ve. Bira evan nanê xwe bixwin ber cî naza bisekinin. Ro hate taştî haja wan tiştekî tune. Çiqa giregirê êla Ûsif Paşa heye evana temam pê hesiyan, li dîwana Ûsif Paşa belav bûne civiyane, ka li em bihêrin wê çi rê derxin. Tu rê tune ka wê çi bêje. Ûsif Paşa sekîne bira dişmîş be, seyrê bira bigirî çînê bike, li diya wê pê re nan gihîşte Silêman bi tevê her du apê wê dinê, bira wê nanê xwe bixwin li ber cînyaza bisekinin. Dema ewil de gotiye Eladîn Begê jî berê xwe daye hepsa ew qereqola Qapîstanê şikayet kiriye, taxbûrek esker hildaye, efendim bi taştiya re bi ser ser van de girt. Ser van de girt efendim evana li ber singê hespa sîlahê wan bi xûn destê van de ev cinyazê hane li erdê ku serê wan temam bi kevire hatiye tankirin, cendekê wan temam ji rima hatiye qulqulîkirin. Efendê xwe re bêjim ev eskerê hanê sûc îstî eva hersêkê hanê li ser va cînya de dan ya xweramîş kirin. Ya xweramîş kirin ê destê wan ji ber eskeriyê re nabe, silahê xwe bilind kirin teslîmê eskeriyê bûn, destê van hersêka bi hevsarê hespa bi heva girê dan, dane pêşiya xwe efendim Eladîn Beg jî bi van re çû, berê xwe dane Qapîsacê. Li mehkeme Qapîsacê mehkeme kirin, otomatîk olarak her yekî 101 sal ceza dana hersê apê Seyrî. Hersê apê Seyrî avîtine hindir. Bila Eladîn Beg ji xwe re merivê başqe kevne ortê cinazî wî temam tokin bikişînin biherin êla wî li cem wî defin kin. Hikûmat ku pê hesiya Eladîn Begê dengê xwe dernexist, ev zilamê hanêka oldohê gibî ciyê xwe da sekinî. Ça ku her wekî nêhartî di ortêya tune. Sê heb kurê wî, pênc heb birayê wî, biraziyê wî û tevê eqrebayê wî 17 heb hatine kuştin. Ev li vir sekinîn, apo vî hesabî beja araban da neyartî ye, feqet neyartî ke çakî dewlet pê hesiya sekinet. Yanî êdî li hevdu xirabiyê nikarin bigerin. Ûsif Paşa ça dike, heftê carekî siyar dibe, sê heb, sê kîse zêr hilde, berê xwe da hepsa Qapîsacê, diçe hersê birayê xwe dibîne, heta tu bêjî zengîn e. Efendim xerciqa vanaka didê, dizivire tê mala xwe. Yalniz haya wî ji mala wî, ji hêşiya wî heye. Divê Eladîn Beg merivekî qeleş e, belkî tiştekî bi serê min bike. Seyrê jî mal mal da qîz. Deja ev olaya hanêka ku bi ser, li ser vê jinê hatiye serê vana 17 mêrê mêrik hatine kuştin, sê heb jî ebedî ceza danê. Bû 20 mêra. Piştî kuştina vî 20 mêrê hanêka. Êdî kîjan eşîre ku rava were mala Yûsuf Paşa bê ka Seyrê bide kurê min. Seyrê jî macî da ne mêr kirî. Yûsuf Paşa dişmiş bû got Xwedê heye ku ez ser heyata xwe me. Malê min jî heye destê min de. Hêç olmasa ez kurê xwe bizewicîm. Ev îstiyar bû, ajota derê mala yekî mînanê apê Mistefa Hinkûfî xwe, qurban got kanê qîza xwe tê bidî kurê min. Heme qelenê wî da, di nava mehekî de bûka xwe siyar kir, anê hat peya kir kurê xwe zewicand. Got zuriyeta min kêm e da li peyê kurê min zuriyet zêde be. Efendî Ûsif Paşa bûka xwe anê hat peya kir, Evdo tifalekî şanzdeh hevdeh salî ye. Bila ew ji xwe re mirazê xwe şabe. Haya wî ji dinyayê, ji girtina apê wî, ji kuştina mêra ji neyartiyê qeş xwe tune. Ûsif Paşa demêrkî yaşlî, wexta ku derdekî wî hebe, xûna wî kêm e. Roj bi roj duşmîş dibe, gêtikçe di halê xwe de pûç dibe, derdê wî zêde dibe. Ev em ê xwe re bêjim derdê van bira nemêrkirina qîzê, ev heqareta ku evî mêrkî bi miletê xwe guvemîş bû qurûra xwe zehf bilind girt, li vî heqaret hate kirinê, dayamişî heqaretê nebû, eva merivê hanê ka li vê derê anî de nexweşîk yaxalamiş kir, fîceten qelb xestelixî dolayısıyla dinya xwe vegiş kir, şevekî çû emrê xwe. Ûsif Paşa dinya xwe vegiş kir, ew mir rehmet dê bavê hazira cemaetê li wî merivî be, ew ji ortê çû. Wexta ku ew ji ortê çû, Evdo lawê wî mal dewsa wî. Ê xelqê êlê xerîb e, kîjan ê rabe ku bêje Evdo bê dewsa Ûsif Paşa, em ê begtiyê, paşatiyê, yûnetimê bikin, kes nikare bike. Dîsa yûnetim ma destê Evdo de. Feqet Evdo dewsa bavê xwe maye mêre ser doşekê rûnişteyê aliyê dîwanê her kes tê teziya Evdo, heçiyê ku jê xweş in. Ema yûnetim destê Seyrê de me. Seyrê serê bi aqilî bi kemal bêje. Çakî Seyrê ye. Bila xwişkeke merva ye mînanê Seyrê hebe, bila sed mêrê merva tune be. Feqet Seyrê Evdo wisa li rê dibe, sifre sinyê bavê wî hîna bavê wî de çar erdê bû, sa eynî hesaba dibê bira kulavê bavê min ji erdê ranebe, Xuda padşah ew ê derîkî veke. Eynî bi awayê bavê xwe heftê carekî Evdo siyar dike, efendim sê kîse zêr dixe cêba Evdo, dibe li devê hefsê de hersê apê xwe, Evdo wisa dibira tê mala xwe. Heta sibê jî seyrê sîlaha wê deste dane bi tevê nobetçî nobedar ava. Nobeta birayê xwe bûka xwe mala xwe digire heta şeveq lê davêje. Hem însanetiya xwe hem mêraniya xwe yürütmüş dike. Du sal sê salê van meriva qetiya ev em ê xwe re bêjim rojekî der bihare Evdo li derê malê ser balkonê rûniştiye dina xwedeyê koçer hatin çûne zozanan. Dehingî nehatî ketiye orta vana ka zozan terk kirine dernekevine zozanan. Axayê min Evdo hilda rîspikî bavê xwe pirsî got ev dişine ku dişine zozana. Ê got em çima naçin? Oğlum got ara we de neyartî heye. Got tu nikarî derkevî zozana. Çima? Eladîn beg got merivekî qeleş e. Got tu derkevî zozana wê tiştekî bîne wer serê te em xelqê xerîb in ji me re tişte tune. Wele me nakuje. Rema xwe li me naxe, gula xwe li me naxe. Yalnız ku bikeve bi te re bike. Merivekî tenê îşê te bi zozana tune. Wele qurban got ez derkeme zozana çi tê ji Xwedê da. Hemen qehweçî Evdo bihîst zivirî aliyê malê cab da Seyrî got Seyrî got çi ye? Xatûnê got tu dewsa Yûsuf Paşa mayî. Got ez dêra xwe dimê Evdo sal bi sal hayqerî diçe. Dîsa çend sal e got ev qefla hanê ka ev sûcê hanê bi ser we de hatiye ara we dijmina ye. Hûn derneketine zozana. Evdo li ser balkonê sekiniye dibêje rîspiya dibêje cîna dibê em ê îsal derkevine zozana. Serî li çokê xwe de ser çavê xwe verût ya û got ez dinyayê sax bim. Evdo rabe derkeve zozana çakî dibe got. Em diçin dikevine pêsîra Eladîn Begê wê dê zor were bi Xwedê kin bi hema jineke wî ya kor be jî îla wê evê heyfê bide vekirin. Seydê rabû berê xwe da devê dîwanê, dêna xwe dê Evdo çend heb rîspî rûniştine. Ku Evdo got çi? Evdo got te gotiye ez ê derkevime zozanê. Erê wele xwişkê guhê min derkeve. Kuro birayê min.